Ser çavan. Ser çavê te neyşim tu çawa yî? Rindim başim sağ ol. Tu çawa yî? Ez jî baş im here bî bi dîtina we em kêfxweş û baştir dibûn. Navê te bi xêr? Navê me Altun. Dayika Altun. Ha. Îca em dixwazin hinekî behsa xwe bike. Ha. Ê rindim gêncûm cahîlûm. Bavê me bi zor da mêrik girtim çûm heqaret li me de kir. Qet ji te nepirsî ha îca îca bise. Derd giran e derd giran e. Me re em wî ji me hez dikir min jî hez nedikir. Mêra li hev kir û tu jî kirin qurban. Ha. Bavê me bi zor da me min nedigirt. Wele. Da paşê me bêrî dikir me Ha bise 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 neçe wê dir ev mijareke girîng e gerek hinek em ser bisekinin. Piştî ku tu danê ê te çi kir êdî we li hev kir we çawa emrê xwe derbas kir? Hev kir. Xwedê dew çar zarû dan me. Dew çar baş e ku te nedixwest te xwestiba ne tî çenda çêkê êdî. Nihe law pênc qîz. Maşallah. Nihe tene mirine pêncî xweş in. Ê Xwedê emrê wan dirêj kir. Sağ ol. Yê din biçûk dimirin ya? Piçûk da dimirin. Ha. Yek mezin bû kansêr lê derket pê çû. Ey di giş çar mehê, pênc mehê, yek salî, du salî. Awer. 14. Jî pir rind nebû. Mêrê min jî xwe marcû diçû xoşkarê dilîst. Mêrik hîn sax e? Na na şukur mir. Ha loma tu rehe. Ay Allah. Dibe şükür me. Ey dîsa şukur min xwe rama xwe lêke. Da sonra me jî gundî bar kir.